Li bajarê Kobanê vê carê Tevgera Ciwanên Şoreşger weke civîna xwe li dar dixînin. Ji bona ke em agahiyên bêtir di derbarê vê civînê nas bikin, niha nûçegana me Hêvdar Heranî li gel me hazir e. Hêvdar dema te xweş be, agahiyên zêdetir me re parve bike derbarê vê civîna ku hatiye li dar xistin ji aliyê kê ve kesetê gotê de hazir bûne mijarê ku wê were nirxandin di vê civînê de. Kerem bik weşan ba te yî. Belê ya rast roja te jî bi xweş be û hemû kesê ku li niha ekrana Rûnayê TV temaşe dikin. Ji xwe ev civîna salane ya Tevgera Ciwanên Şoreşger îro li navenda em bêjin hola Zanîngeha bajarê Kobanê hatiye lidarxistin. Wekû ku hûn dibînin hevalê me bi me re alîkar be bi sedan Ciwanên Kantona Firatê, saziyên ciwanan yê di nava Zanîngeha Kobanê de her wiha xwandevan, şagirt li vê derê hazir in. Hemû saziyên yê Rêveberiya Xweser yên Kantona Firatê, ciwanên ji bajarê Eyn Îsa Sirrînê tevlî bûne. Her wiha em dikarin bêjin ku tevgera jinên ciwan jî li vê derê hazir in. Li vê derê wê kar û xebatê salane yê salekê ciwanan xebatekî çawa li kantona Firatê dayî meşandin wê ev yeka were nirxandin. Ji xwe civînê bi deqeyekê rêzgirtin dest pê kiribû. Piştre axaftina vekirinê ji aliyê Rêveberiya Zanîngehê Şervan Muslim de hate nirxandin. Her wiha Sinefizyon wê hebe di derbarê kar û xebatê wan de û nîqaşên xwendekaran em bêjin pişinyarên wan ciwanan çiqasî dikaribû li Kobanê ev ciwanê hane ku gelek ji wan em bêjin biriya madeyên hişbir biriya şerê taybet yê ku hertim dagirkeriya Tirk û hemû dijmin dixwaze ciwanan ji xwe re bike armanc lê pêş yê ku pêşengtiya vê em bêjin vê civakê dike di roja îro de ciwan in. Ciwanên Kobanê jî dikaribûn îsal li her kolanekê bin, dikaribûn bi riya çalakiyên xwe gelek ciwanan ji zehmetiyan, ji pirsgirêkan xilas bikin. Her ku çû saziyên xwe berferehtir û mezintir kir û îsal jî salekê li pê xwe dijî kar û xebat dihêlin. Niha jî rapora em bêjin ya kar û xebat hate xwendin. Her wiha perspektîfên Rêber Apo. Ji bo ku em agahiyên berferehtir çi xebat kirine di salekê de bi me re ye li ser navê Tevgera Ciwanên Şoreşger yê Kantona Firatê Şevger destpêkê silav ji te re. Hevalê Şevger niha em dixwazin zanibin di bi qasî salekê we çiqas dikaribû yanî xebatekî çawa bidin meşandin aliyê ciwanan de çiqas hûn kêleka ciwanan bûn? Yanî ji xwe weke em zanin îro kombûyîna me vê derê civîna salane ya Tevgerên Ciwanên Şoreşger yê Kantona Firatê ye. Em bêjin hemî ciwanên em bêjin fî aşabê yê ku di kantonê de meselen em bêjin çi ciwanên ku li saziyan dîmînin çi xwendekar yekitiyên xwendekaran tevgerê ciwanan hemî ciwan îro li vê derê hazir bûne. Em bêjin ji bo nirxandina kar û xebatê salekê em bêjin rewşa ciwanan xebatê ku di salekê hatiye meşandin. Yanî bi rastî em bêjin wek xebatên ciwanan di hundirê salekê de misala 2025 pir xebat hatin pêşxistin mesela. Yanî em bêjin em dikarin vir de dest pê bikin wek em bêjin ji destpêka salê de êrîşên ku li ser li ser em bêjin alanê dihatin çêkirin, herêmê dihatin çêkirin meselen rêxistinkirina ciwanan û erk em bêjin wek erkekî esasî ji xwe re girtin di wê pêvajoyê de mesela. Bi şerê gelê şoreşgeriyê meselen ji vî milî de hat pêşxistin. Di heman demê de em bêjin çi li dijî ciwanên me herêmê şerê taybet ji milê dijmin de dihat meselen ciwan jê re dibûn bersîv. Ji milê perwerde, ji milê em bêjin semîner, ji milê rêxistinkirina ciwanan ji bi her awayî em bêjin xebatên ciwanan bi erkê xwe radibû. Meselen pir xebatên din jî hatin pêşxistin. Xebatên em bêjin Kooperatif, Kooperatifên cûr bi cûr em bêjin hatin avakirin di bajar de û di heman demê de jî em bêjin bi erkê xwe yê ku pêvajoya Rêbertî daye dest pê kirin, pêvajoya aştî û civaka demokratîk ciwanan jî di wê pêvajoyê roleke xwe lîst. Em bêjin bi erkê xwe rabûn him ji milê xwendina manîfestoyê û him bi rastfêmkirina manîfestoyê û gavên ku gerîla avêtîne, meselen ciwanan bi her milî de dixwastin şirûvekirinekî rast bikin û em bêjin heman demê de jî bi hemî çalakiyên xwe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji xwe re esas girtin. Meselen ciwan bi her awayî bi vî radibûn. Belê herî dawî dixwazim bêjim ji mesajê te ji her ciwanekî re çi re ye? Kesê xwendevan. Kesê ku dixwaze di riya têkoşînê de ew jî vê xebatê bike. Yanî bîtir jî dijmin dixwaze zirarê bigîne ciwanan ji ber ku ciwan stûna sereke ya civakê ne. Hûn ji bo hemû ciwanan çi dibêjin? Yanî em banga me ji bo hemî ciwanan destpêkê de xwedîderketina azdiya fîzîkî Rêber Apo bi her awayî çalakiyî meşandin û xwedîderketina pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya ku Rêbertî dest pê kiriye û di heman demê de xwe rêxistinkirin û xwe perwerdekirin di pêvajoyekî bî awayî hesas de em bêjin herî girîng e û li dijî şerên taybet em bêjin bi her awayî xwe bikaribin him bi xwe him civaka xwe em bêjin biparêzin nekevin bin bandora şerê taybet û şerên dewletê. Gelek spas saet xweş serkeftin be. Sax bî serçavan. Belê Aras ji xwe wekû ku dît niha navber e pişt vê wê dîsa nîqaş em bêjin pişinyar bêne kirin. Ji xwe vî awayî ye em bêjin yanî ciwan yanî di nava em bêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk de bingehekî wan sereke hene. Rêber Apo jî vê yekê bal dikişîne li ser Em bêjin girîngiya ciwanan, jin ciwan di nava civakê de ku dikarin têkoşînekî herî mezin û xort ji ciwantiyê de bidin destpêkirin. Ev yeka jî li Kobanê diyar e ji xwe di hemû berxwedanî têkoşîn di bendava Tişrînê de her wiha di berxwedana Kobanê de ciwanê wê jî em bêjin yanî ev lehengtiya ji hemû cîhanê re dan nîşandan û mesaja wan jî di vê salvegera nû ya xebatê de ew e ku dîsa wê careke din bi têkoşîneke herî mezin dîsa jî soza xwe nû bikin ji bo xebatên herî mezin ji bo ku ti carî şerê taybet bandor nebin hîn bêhtir di nava civakan de bin di nava xandevanan de bin di nava zanîngehan de bin heta ku bigihîjin armanca xwe. Lê Hêvîdar Heranî gelekî spas te ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû spas ji bo mêvanê te jî got we ev agahî ji bajarê Kobanê bi me re parve kirin.